Riya Giştî Encûmena Niştîmanî ya Kurdiyê ji Qamişlo bi me re ye. Dem baş e mamoste. Mamoste hûn wek Encûmena Niştîmanî ya Kurdî win çawa li daxuyaniya Wezîrê Perwerdiyê yê hikûmeta demkî dinerin? Ev unsur in. Rêkeftina bi opozisyonê re herê serî. Nema li benda tesrîha wezîrek wek Mihyedîn Benehna yê ku xwedî bûye ser kulturekî şovînî bibêje wela zimanê kurdî wek zimanê fransî ye ji bîra dike kurd miletê di duayê Sûriya de bi dehê sala kar û xebat kiriye ji bo îtîrafê bi xwe. Awa ku îro em şirîkê îtîrafê ne heger îtîrafê bi hiqûqê miletê kurd û awayê demokratî nebin Ebeden çê nabe û ew dibêjin rêkeftina di nav me wa de yek ji wesaîqê wê ye, bi karanîna wê divê niha di daxuyaniya vê hikûmeta ku çê bibe divê bi kar were. Bi zelalî îtîraf hiqûqê miletê Kurd li gor ku me biwarekî wek uhûd û mewasîq. Ya di dua evê wilo şovînîstî ku va tesîhat hatin ez wilo dibînim carek dîtirê gerek cihê wa di va rengê wilo dinebê ji ber ku ev bi rastî rê digirin li pêşiya Dixwaziya xelkê ji wan re û tevkariya xelkê ji wan re. Benana hê xwe fikra wî de hê li Helebê ya, benana hê fikra wî de ew fikrê Ewropî ku di wextekî de xwe pê parast û têkilî em ne di wî zemanî de ne. Belê. Mamoste ev Mamoste Fêsal ev ne cara yekê ye ku daxuyaniyên bi vî şêweyî derdikevin ji aliyê opozisyona Sûrî beramberî Kurdan de. Yanî win teweqû nakin siba di Sûriya paşerojê de eger hikûmetek çêkirin bêjin ev rêkeftina di navbera we û hevpeymanê de ti şer'iyeta wê nemaye. Ez dibêjim rêkeftina ku me bi ware kirî îro jî niha hinek mesail hene di meselê kar de waya ew programê ziman û elmanna zimanê kurdî di medarsê îbtîdayî timamî de niha ê sefê ewil e heta sefê şeş e û xeyrî wêna jî ê me divê bi kar were û zelal bibe lê wek bo teman nîne ji wan re ji me re jî ê me temana me em di welatê xwe de ne û em ê rê nedin qet'an em ê nebine şirîkê destûrekî ku pêkanîna tiştê daxwazê me bi cih nebin. Lê em her tiştî jî bi rastî îşareta istifhamê dideyne ser evê wek vî wezîrî û êdî tirê her tişt muteweqa lê dimênê xurtayiya me em karibin tiştê rêkeftinê me îro timanî em bihêlin ku bi cih bibe û zêdeyî wilo jî zemanatê wê bikaranîna wê heger nav hikûmetê heger meseleyê alîkariya û xeyrê wê ne. Belê. Mamoste, cêgirê wezîrê perwerde di hikûmeta demkî de kurd e. Ne ji mafê wî ye va biryaran red dike û qedexe bike ku derkevin û cîbecî bibin. Em jê jî dixwazin û em ê ji nûnerê xwe yî detîlafê de jî bixwazin niha civatê tê bikaranîna rêkeftina me ku bi wan re 100% ne 50 60 70 ziman û xeyrî ziman. Em ji nûnerê xwe jî dixwazin û me name jî daye wan û ê me yî di hikûmetê de jî ê heyî û heger em bibine şirîk Ez wek nûnerekî rêxistinekê ya Tevgera Çaksazî ez ê bixwazim em tevlî vê hikûmetê nebin. Heger selefen beyana wa, daxuyaniya wa, programê wa, rêkeftina me ya ku bi Tîlasê re tê de ne pêk hatîbe. Yanî hûn ê ji hevpeymanê vekişin eger ev tiştê bi vî şêwe, daxuyaniyê bi vî şêweyê berdewam bûn, yekî dî derket meselen? Em heta îro dibêjin ev hevpeyman heta îro em jî wek xeyrî xwe em ne mêvan in. Em ê ber pê bidin ev hevpeyman bira bingehek bê ji çi kesê xelkê Sûrî û pêkhatê Sûrî re û bi taybetî Kurd wek miletê di dua dendrewê Sûriya de ne hema em bûne vekişandin bera yekî weke Mehyedîn Binana be vekişê yan jî mukewinek dî ser esasek şovînî. Îro em xwediyê nerînek û teteluatin demokratî ne em ber pê bidin opozisyona Tîlafê û xeyrî wêna iqrar bikê bi mesela demokratiyetê hiqûqê miletê Sûrî timamî. Em ê ne wilo bi sihûlet em ê bibêjin em ne xwedî ne jêrewekan û îtîlaf ya hinek e û em başqeyî wêna. Lê em ê herîs bin mafê miletê xwe û xeyrî miletê xwe tê de pêk bênin û piştgirtina îtîlafê wextê ji dostê Sûrî dibê em dengê xwe dihêne wa bo ew jî xwedî bên ji va mesele re. Ew jî dibêjin heger ne timam hûn yek bin em piştgirtinê nakin. Belê belê zor spas mamosta Fêsal Yûsif endamê Emîndariya.